Dem baş xwendekarên hêja hûn çawa ne? Em bi hêvî ne rewşa we baş bê. Careke dî jî em ê bi hev re bin di branşê xwe yê bîrkarî de di beşa geometriyê de ji xwe û waneyeke nû ew jî waneya bihorî me sîmetrîkiya navendî bir li gor xalekê nihakê îro em ê sîmetrîkiya tewareyî li gora rastekekê yanî Kengî Kengî em ji du teşayê re dibêjin sîmetrîk in li gor rastekekê. Ka em bên pênase bikin sîmetrîkiya tewareyî. Em ji du teşeyan re dibêjin sîmetrîk in. Du teşe li cem me hebin. Em ji du teşeyan re dibêjin sîmetrîk in. Sîmetrîk in. Ew teşeyê me em bêjin pî û pî dabir. Sîmetrîk in li gorî rasteka dî me bi sembol kiribê dî heger Teşeyek were yan bê bidestxistin were bidestxistin ji ya din Bi tewandina wê tewandina wê li derdora wê rastekî. Li derdora rasteka dî. Em ê sembola wê binivîsênin. Li derdora rasteka dî. Di teşe bi vî awayî yek ji ya dî hate bidestxistin, tewandinê li gora rastekekê, wê demê em dibêjin ev her du teşe sîmetrîk in, tewareyî. Li gor tewareya dî. Ji xwe em ji dî re dibêjin dî wê demê çi ye? Tewareya sîmetrîkî ye. Yan rasteka sîmetrîkî ye. Ev dî. Ka mînak çawa xuya bê li cima rastekek dî heye û teşeyeke teşeyek li cem me heye sê goşeyeke em bêjin li vê derê. Sêgoşeya A, B, C. Em dibêjin ev teşe gomego P ye. Teşeyeke dî jê re hevber e. Li gor wê teşeyê, li gorî rasteka dî, rasteka me ya dî ye. Heger em vê teşeyê bitewênin, kaxet bana, me karî bana, me tewand bana li derdora rasteka dî, wê vî Awayî bidê me sêgoşeyeke dî li vê derê em ê tewênin wê ê rasteka AB û li vê derê jî rasteka AC ev C dabir li vî alî A dabir û li vê derê B dabir ev rast teşeya P dabir e em bêjin hate bidestxistin. Heger teşeyek ji ya din bê bidestxistin bi tewandina wê li dora rasteka dî û ew rastek tewareya sîmetrîkî ye. Ev rasteka ku em dibêjin ya dî tewareya sîmetrîkî ye. Çi taybetmendiyên sîmetrîkiya tewareyî hene? Taybetmendiyê wê çi ne? Ka em bên taybetiyên. Sîmetrîkiya. Tewareyî. Li vê derê rastek xala C ya li ser rasteka D ma li ser rasteka D ya li cem ma C hevvera wê C dabira ma li cihê xwe. Yanî her xal ji rasteka tewareyî bê yan ji tewareya sîmetrîkî bê wê demê ew xal cihê xwe dimînê. Ew xal xwecih destpêkê. Xwecihbûna xala. Xalên ji tewara. Çi xala li cem me ji tewareya sîmetrîkî bê, dimînê jê, dimînê li cihê xwe jî. Ev ya destpêkê. Ya di duwa taybetmendiya di duwa dirêjahî nayêne guhertin bi sîmetrîkiya tewareyî dirêjahî nayên guhertin. AC hevvera wê A dabir C dabir e dirêjahiyê wa jî dimênin yeksan. AB dimînê dirêjahiya wê dîsa heman dirêjahî ye. Dirêjahiya naguherê sîmetrîkiya Tewareyî dirêjahiya naguherê. Heman teşeya em ditewênin dîsa teşeyekî dî didê me dirêjahiya wî heman dirêjahiya teşeyê resen. Ya siya Li vê derê goşeya ma tîk e. Goşeya ê li vê derê jî dimîne tîk. Heman goşeyê didê me. Heman goşe li cem me dimîne. Pîvana goşeya bî çiqas e bê tenê me tewandiye, me tiştek tê de neguherandiye. Dimînê heman pîvan. Dimînê heman pîvan. Ya siya goşa goşeyan naguherênê. Pîvana goşeyan naguherênê. Pîvana goşeyan nayê guhertin. Ev ya siya em bên ya çara çar rûberê A, B, C çiqas e bê dirêjahî nehatine guhertin. Ev dirêjahî ye û ev dirêjahî ye û ev dirêjahî ye sêgoşeyeke tîk e. Hevdana her du kenarê tîk wê rûberê sêgoşeya resendê me. Sêgoşeya hatî bi destxistin dîsa li vê derê di her du kenarê tîk dirêjahiya wanê nîvê wê mê hevdana nîviyê hevdana dirêjahiyê her du kenarê tîk bibin wê rûberê goşeya bi destxistî dê me. Yanî heman rûber e jî heman rûber e. Dirêjahî nehatine guhertin rûber jî nayêne guhertin. Rûber û qebare jî. Qebare jî nayêne guhertin di vajîkirinê de. Rûber û qebare. Ser di dûrahiya tenê me biriye teşeyê xwe. Em dibê rûberê wî nayê guhertin û qebareyê wê jî nayêne guhertin. Ya pênca li vê derê ew jî weke rewşekê ye ji vayê dî. Hev tîkî, di kenar li cem me hev tîk in, a bî hev tîk e yan tîk e li ser a sî, wê demê a dabir bî dabir jî wê di encamê de hev tîk bê li ser a dabir sî dabir yanî hev tîkî jî nayê guhertin. Di rastekê hev tîk bin di teşeyê resen de ne tenê sêgoşe bê ferahtir jî jê. Hevtîk in di awayê resen de wê hevtîk bin di awayê bidestxistî de jî hevtîkî jî nayê guhertin. Nayê guhertin. Me got goşe jî nayê neguhertin, rewşek jê goşeya tîk jî nayê guhertin. Ya şeşa di rastek li cem me hebin, rastin hev in. Di rastek ji teşe rastin hev bin, bi vî awayî em bêjin teşeyê me halo jî bê. Ev di xalê dî em ê rastinhevekî bi AC re çêkin. Wê di teşeyê resen de jî rastin hev bin. Ev her du rastek wê di teşeyê bi dest xistî de jî rastin hev bin. Bi vî awayî wê ew jî di encamê de rastin hev bin. Rastinheviyê nayê naguherînê, rastinhevî jî nayê guhertin. Rastinhevî jî nayê guhertin. Xalên ji tewareyê dimînin, dirêjahî dimînin, têne parastin di tewareya sîmetrîkî de nayê guhertin. Goşa pîvana wanêkê nayê guhertin. Bîdabir weke goşeya bî ya, êydabir weke goşeya heman goşeya ê ya, sîdabir jî heman goşeya sî ya. Û rûber û qebare di encamê de dirêjahî nayêne guhertin, qebare û rûber jî nayêne guhertin di teşeyê nû de li gorî tewareya dî, li gor sîmetrîkiya tewareyî û hev tîkî jî nayê guhertin û rastin hevî jî nayê guhertin. Ev taybetmendiyê sîmetrîkiya tewareyî ne. Mînak li cem me heye, em ê bên. Rahênana ew bi xwe rahênana rûpela 97an. Rûpela 97an em ê bên bi hev re çare bikin. Rahênan li cem me heye, dibê em hevbera teşeya A, B, D, E, C li gorî rasteka D bibînin. Em ê bên yanî ev teşe çiqasî dûrî rastekê ye, em bitewêne be aliyê dî hevbera wê li rexê dî ye, destpêkê hevbera rasteka C ya xala C û ya xala E, rasteka C dabir E dabir e. Û li vê derê bî dabir hevvera bî û dî dabir hevvera dî bi vî rengî damekê wê bidê me û sêgoşeya A C dabir B dabir A dabir C dabir B dabir bi vî awayî em hevvera Teşeya reş bi dest dixin xalên teşeyeke nû didê me heman teşeyê resene. Teşeyeke nû didê me heman teşeyê resene. Dûvra ka em bên dema ku sîmetrîkî li gora xalekê ew xal ji teşe bi xwe bê yan ew rastak ji teşe bi xwe bê navendên sîmetrîkiyê Navend û tewareyên sîmetrîkî. Navend û tewareyên sîmetrîkiyê yên ji teşe bi xwe. Ên ji teşe bi xwe. Em dibêjin. Ji teşeyekê re yan ji rasteka. Dî yan xala o rastak û xal sîmetrîkiya sîmetrîkiya tewareyî. Ya sîmetrîkiya tewareyî rastak û sîmetrîkiya navendî yan sîmetrîkiya navendî ji bo xalê navendî heger hevbera. Heger hevbera teşeya P em sembol bikin ew teşe bi xwe be. Li gorî rasteka dî yan li gorî xala O. Rasteka dî. Yan xala O. Yanî çawa em bên demjimêr li cem me heye kengî teşeyek hevberê xwe ye li gor xalekê yan li gor rastekekê kengî ew teşe sîmetrîk e bi xwe re yan ew rastek û ew xal sîmetrîk teware û xalên navendên sîmetrîkiyê ne ji teşeyeke tenê re Ji teşeyeke tenê re dema her xal ji teşe heman xal bê hevvera wê heman xal bê ji wî teşeyî bêhtir bi xêzkirinê diyar dibê. Li cem me hebê demjimêr, demjimêrek li cem me heye, navenda wê xala hevbirîna tîrên demjimêrê li vê derê. Li vê derê duwazdeha demjimêr li vir şeş e. Li gora xala O em bêjin ya hevbirîna tîrên demjimêrê 12 hevbera şeşa ye. Dema demjimêr 12 bê hevbera wê şeş e. Ya yekê hevbera wê heft e. Ev yek hevbera wê heft e. Heman dûrahî li vê derê hevbera wê demjimêra heft e. Dibînim hevbera xalekê heman xal e ji wî teşeyî. Heman xal e ji wî teşeyî li vê derê em dibêjin O navenda sîmetrîkî ya ji teşeyê demjimêrê re. Ji teşeyê demjimêrê re O navenda sîmetrîkî ye. Tayib, golce me rastekek hevê di wî teşeyî de, rastekeke asoyî di demjimêrê re derbas dibê di navenda wê re. Ev rasteka dî ye. Dîsa li gora dî ez dibînim 12 hevvera şeşa ye li gor rasteka dî. Li gor demjimêra 11 hevver vê derê pênce ne li gor rasteka dî ev 11 hevvera wênêkê pênce. Hevvera li gorî rasteka dî ji yazdeha re pênca û li gor xala navendî li gor xala hevbirîna tîrên demjimêrê o yanî dîsa 11 hevverê wê pênca bi vî rengî teşeyek hevverê yan sîmetrîke bi xwe re li gor rastekekê dema hevvera her xalekê ji wê teşeyê Xaleka heman bê ji xalek bê ji heman teşeyî û dîsa li gorî navendê jî li gorî xaleke tenê bi vî awayî teşeyek bi xwe re sîmetrîk e li gor navendê û li gor tewareyeke sîmetrîkî. Ka em bên teşeyên navdar çi ne ê ku tewareyên wa yên sîmetrîkî û navendên sîmetrîkî ji wa re hene ka em bên bi hev re. Li gorî rasteka dî, rastekekî. Xalek li cem me heye ê sembol kiriye hevbera wênekê kengî êy dabira êy dabir hevbera wênê ye. Kengî dema ku rasteka dî li gorî rasteka dî dema ku rasteka dî Tewareya wê parçerasteka ey ey dabir bê. Tewareya parçerasteka ey ey dabir ew tewareya sîmetrîkî ya ji xalên ey û ey dabir re bi vî rengî yanî ji rasteka ji xala ey re li gorî. Xala li gor rasteka dî xala êy da bir hevvera. Bi vî awayî li gor mercê ku rasteka dî tewareya sîmetrîkî bê tewareya sîmetrîkî bê ji parçe rasteka êy êy da bir re bi vî awayî em dikarin hevverê xalekê bibînin. Dûvra dîtina hevverê xalekê, dûvra hevverê ev hevverê xalekê, dido hevverê rastekekê, rastekekê, ew jî rastekek e. Li cem me hevê rasteka A B hevverê wîna B dabir A dabira rasteka B dabir A dabir Tenê ev xal, ev parçerasteka B, B dabir û xaleke dî jî parçerasteka A, A dabir tewareya wan ê. Ez ê xêz bikim li gorî ku ev xal O, B yeksanî O, B dabir bê û li vê derê jî O dabir A yeksanî O dabir A dabir bê, wê demê tewareya wanêkê ev dibe tewareya sîmetrîkî ji rasteka A B li gorî A dabir B dabir. Dûvra ev hevberê rastekekê A B bê hevberê. Nîv rastekekê jî nîv rasteke hevberê. Nîv rastekê. Nîv rasteke. Nîv rastek li cem me heye. Vê derê destpêka wê ye li vir diçe bê dawî ey. Li vir jî destpêka wê ey da vir û li vê derê diçe bî. Li vê derê tewareya wa ya sîmetrîkî ey hevverê wê ey da vir e. Dema ku ev tewareya sîmetrîkî hevtîk bê li ser xalên beramberî hev yên hevvir. Nîvrasteka ey hevvera nîvrasteka ey dabira li gorî tewareya dî li gor rasteka dî hevvera di nîvrastekekê nîvrasteka û jê jî hevvera parçe rastekekê parçe rasteka hevvera Ev çar li vê derê û li vir sê hevvera parçe rastekekê. Hevvera parçe rastek parçe rastek e. Parçe rastekek jê bê, ev nîv rasteka, aliyê dî jî me sînor kir, A dabir B dabir û li vê derê em ê tenê parçe rasteka A B bibin. Ev hevverê hev in li gor tewareya D. Li gorî tewareya D heman dûrahî û goşeya hevtîk li vê derê hevbera A dabir B dabir. A B ye. Parçe rasteka A B ye. Ya bazinekî jî bazineka navendê wa û nîv eşkêlê wa heman in. Hevvera bazinekî bazinê C navenda wî O nîv eşkêla wî A ra bazinekî dî ye C dabir navenda wî O dabira nîv eşkêla wî R dabira heman in. Nîv eşkêl jî dimînê heman. Tenê ez ê vajî bikim yanî vajîkirina wênê heman tewara dî li cem me ye. Ev heman tewareya dî li vê derê li cem me heye. Bazinek. Bi dûrbûnekê ji tewareya sîmetrîkî ev navenda wî ye. Û nîv eşkêla wî rê ye. Ev nîv eşkêla wî, ev navenda wî. Em berdewam bikin. Nîv eşkêla navenda bazinekî û rê ye nîv eşkêla wî dûrbûnekî hevtîk e bi tewareya sîmetrîkî re û zê heman dûrahiyê bibim li vê derê dirêjahiyeke bi heman dirêjahiyê Ji aliyê dî ve heman dirêjahî wê bidê me navendekê o dabir vajiya wê bi heman dûrahiyê ew jî nîv eşkêla wê jî rê dabir em bi sembol dikin ew jî heman e rê dabir jî yeksanî nîv eşkêla rê ye li vê derê yeksan e. Ev rê dabir li vir bazna sî dabir ya hate bidestxistin li gor tewareya dî. Ev me vajiya wê yan sîmetrîkiya sîmet hevbera na hevbera bazinê sî hevbera bazinê sî navenda wî o ye nîveşkêla wî rê ye. Bazineke dî ye sî dabir nîveşkêla wî heman e û navenda wî jî dûr e ji tewareya sîmetrîkî bi heman dûrahiya navenda bazinê sî ji tewareya sîmetrîkî ya dî re. Li vê derê me hevverên xal û teşeyan teşe li vê derê em dikarin bêjin bazin jî weke teşeyekî. Yan çi teşeyê di weke destpêkê me sêgoşe çêkir, tenê heman teşe da me bi vajîkirinê. Me bira aliyê dî bi heman dûrahiyê tenê li gora wê rastekê ji xwe tewareya sîmetrîkî yan sîmetrîkiya tewareyî, sîmetrîkiya tewareyî tê naskirin weke vajîkirinê jî. Ka em bên ku teşeyeke tenê li cem me hebe bi xwe re wê çawa sîmetrîk be li gor xalekê an li gor rastekekê. Em bên navend û tewareyên sîmetrîkiyê yên ji teşe bi xwe. Yanî teşeyeke tenê de navend û tewareyên sîmetrîkî. Em bên kengî teware û xal yanî rastek û xal sîmet navend û rastekên sîmetrîkî ne ji teşeyeke tenê bi xwe re. Yanî li cem me em dibê heger heger hevvera Heger hevvera teşeyekê me bi pî sembol kiribê, ew hevvera pî ew teşe bi xwe be yanî pî bi xwe be li gorî rastekekê li gorî rasteka dî yan xala o yan xala o. Ew teşe hevberê wî ew teşe bi xwe bê, li gor rastekekê yan li gor xalekê em dibêjin. Rasteka dî tewareya sîmetrîkî ye. Ji wê teşeyê re, ji teşeya pî re û ya di dua jî em dibêjin ji xala o re, ji xala o re navenda sîmetrîkî ya sîmetrîkî. Ji wê teşeyê re, ji teşeya pîr. Ji bo navend, navend û tewareya sîmetrîkî ji teşeyekê re, heger hevvera wî teşeyî ew teşe bi xwe bê, li gorî wê tewareyê yan li gor wê xala sîmetrîkî, wê demê em dibêjin ew xal û yan jî ew rastek navend û tewareyên sîmetrîkî ne ji wî teşeyê re. Ev me. Kirine nav hev de. Navend û tewareyên sîmetrîkî di dob yekê. Li vê derê yanî hevberê her xalekê ji teşe heman xaleka ji heman teşeyê. Hevberê em ê vê jî nivîsênin hevberê xalekê ji teşe xaleke ji heman teşe. Ji heman teşe. Yanî em derveyî teşe dernakevin. Ka mînak li serê 40 cem me heye. Di malê me hemûa de heye em tewarê û navendên sîmetrîkî jê re bibînin. Çi ye ew teşa ê di her malê de û di her deverî de û gelkî girîng? Demjimêr e. Li vê derê li cem me 12 e, li vê derê li cem me şeş e. Li gor xala hevbirîna tîrên demjimêrê em bi O sembol bikin. Em dibînin hevjimêra hevbera demjimêr 12 ev xal hevbera wê şeş e li gorî O. Dîsa ji wê heman teşeyê ye, ji demjimêrê re ye. Hevbera. Demjimêra yek, demjimêra heft e, dîsa ji teşe ye. Ev xal hevverê vê xalê ye. Xal tenê. Bêyî hejmarê, xal. Xala ku wê hejmarê nîşan dike, hevvera xala ku hejmara dî nîşan dike. Ev hemû xal hevverê hev in li gorî navendê, li gor navenda demjimêrê O. Em dibêjin O navenda sîmetrîkî ya ji teşeyê demjimêrê re. Teyb em bên tewareyeke asoyî ji demjimêrê re çêkin bi vî rengî tewareyeke asoyî rasteka dî em bi nav bikin. Dîsa 12 hevvera xala 12 xala şeş e li gorî tewareya dî, li gor tewareya sîmetrîkî. Xaleke dî didê me ji heman teşeyî. Li vê derê em bêjin sê ji rastekê ye bi xwe ye. Hevverê hevverê çara em ê xaleke dî bibin em nakê hevverê çara li gorî tewareya dî li vê derê neh. Li vê derê deh bibihurênin, deh. Hevberê demjimêra çara li gorî rasteka dî, li gor tewareya dî xala deh. Û bi vî rengî pênc yazdeha, şeş duwazdeha, bi vî rengî çi xala ez dibim û ez hevbera wê li gor rasteka dî xaleke dî didê me ji heman Teşeyî dîsa ji demjimêrê xaleke nû didê me. Ka em bên çi teşeyên navdar hene ê ku tewareyên sîmetrîkî û xalên sîmetrîkî yan navendên sîmetrîkî ji wa re hene em bibînin û çend in? Bêhtirî yek in yan nîn in yan bêhtirî yekê ne? Destpêkê teşeyê navdar dan li cem me hebê çend Tewareyên sîmetrîkî û xalên sîmetrîkî jê re hene, em bên demekê xêz bikin. Bi vî awayî yanî dameke li cem e, navendeke sîmetrîkî jê re heye ji damê re o û tewareyên sîmetrîkî çend in? Li vê derê tewareyek. Vî alî vajî dikê li vî alî ev tewareyeke sîmetrîkî hev tîkin. Li vê derê jî tewareyeke sîmetrîkî ye, çep û rast bi hev re sîmetrîk didê me û li vir jî tewareyeke sîmetrîkî heye. Ev sê û li vê derê jî tewareyeke sîmetrîkî di sêgoşeyên heman didê me. Li gorî va rasteka, li gorî ev tewareyeke di do, sê, çar, çar tewareyên sîmetrîkî ji damê re hene, çar teware û xalek navenda sîmetrîkî ye û navendeke sîmetrîkî tenê. Em ê dênin navend. Çar tewara û navendeke sîmetrîkî. Navendek. Ji damê re hene. Milkêş di do ji milkêşê re. Em milkêşekî xêz bikin. Li vê derê navenda sîmetrîkî heye li cem me, O ye û tewareyên sîmetrîkî çend in? Tewareyek dirêjahiya qut dikê. Ev tewareyek dî yek û tewareyek ferahiya jî qut dikê ji bilî vanêkê jê re nînin dî di du. Li vê derê di tewara ji milkêşê re û navendek heye. Navendek. Ji milkêşê re du tewareyên sîmetrîkî hene, tewareya dirêjahiya û tewareya ferahiya ya siya ji çargoşeya hemkenar re. Çargoşeya hemkenar, em çargoşeyeke hemkenar xêz bikin. Bi vî rengî navendek ji xwe hevbirîna eşkêla li vê derê û li vir ji xwe ev tewareya dî yek e û ev jî tewareya dî dido. Çargoşeya hemkenar ji min re dikê sîmetrîk li gora xwe. Sîmetrîk hev dikê hevber sîmetrîk bi xwe re li gorî va her du rastekên dî û dî dabir em dibînin du teware hene weke milkêşê ev jî du teware û navendeka sîmetrîkî yê. Navendeka sîmetrîkî yê. Ji çargoşeya hemkenar re di tewara û navendeke sîmetrîkiyê çar sêgoşeya hemkenar sêgoşeya hemkenar Navend û sîmetrîkên tewareyên sîmetrîkî jê re çi hene? Cem me hebê bi vî rengî sêgoşeyeke hemkenar. Ev sêgoşeya A, B, C ye. Ji bo tewareyên sîmetrîkî em bên her sê kenar yeksan in. Hem kenaran dibêjin ji goşeya A tewareya dadkevê binkeya BC bi nîvî dikê û goşeyeke tîk pê re çêdikê. Goşeyeke tîk pê re çêdikê ev alî weke vî alî ye heman teşeya li gor vê rastekê li gor tewareya D. Ev tewareyeke sîmetrîkî ye û bi heman awayî ya BAC jî ew jî tewareya sîmetrîkî ye. Vê sêgoşeya banî dikê hevvera sêgoşeya binî û tewareya gotgoşeya sî re jî derbas dibe bi vî awayî goşeyeke tîk bi wê binkeyê re çêdike. Çend teware çêbûn? Sê li vê derê cema sê tewareyên sîmetrîkî ji sêgoşeya hemkenar re hene, ev ya yekê û li vir me got ya duwa û li vê derê ya siya lê navend nînin. Ji sêgoşeyan re navendên sîmetrîkî nînin. Ya pênca sêgoşeyeke sêgoşeya. Du hemkenar, ew jî tewara jê re hene. Du hemkenar. Em bên sêgoşeyeke du hemkenar bi hev re xêz bikin. Bi vî awayî. Ev sêgoşeyeke hem kenar e. Binkeya wê B, C ye û li vê derê kenarê A, C yeksanî kenarê. A, B ya. Ji xwe tewareya binkeya sêgoşeya du hemkenar, her du kenarê yeksan in, her du goşeyên binkeyê yeksan in. Ev binkeya wê ye BC. Tewareya girêdayî binkeyê tewareyeke sîmetrîkî ye ji sêgoşeya du hemkenar re. Ev teware bi nêvîtkê û nîveka goşeyê ye û xêzika navîn e û tewareya wê binkeyê ye jî di parçeyê yeksan û tîk bi wê tewareyê re didê me, ev tewareya dî jê pê ve nînin, tewareyeke tenê ye û navend nînin, li vir tewareyeke tenê. Tewareyeke tenê ji sêgoşeya duhem kenar re heye. Li vê derê jî teşeyeke dî li cem me dimînê. Teşeyeke navdar, gelekî navdar e. Kenarên wê hejmara we bê dawî ye. Ew teşe çi ye? Weke demjimêrê bazin. Çend tewara û navendên sîmetrîkî jê re hene, li wêr 5, li vê derê ya şeşa û ya dawî bazin. Em bazinekî xêz bikin. Vê derê navenda wî navendeke sîmetrîkî ye ji xwe, weke niha me di demjimêrê re got û navend navenda sîmetrîkî ye jî ji Bazin re navendeke tenê heye û çi rastik ya ku di navendê re derbas dibe tewareyeke sîmetrîkî ye. Ev dî em bêjin yek û li vê derê jî tewareyeke sîmetrîkî ye. Du nîv bazinên hevber bi hev re ji bazinê çêdikin. Ev jî em çi rastek çi eşkêl ya ku ji bazin re ya ku di navendê re derbas dibe dibe tewareyeke sîmetrîkî. Li vir em dikarin bêjin hejmareke bê dawî ji tewareyên sîmetrîkî her rastek ya ku di navendê re derbas dibe her rasteka di navendê de derbas dibe. Derbas dibe tewareya sîmetrîkî ye. Tewareyeke sîmetrîkî ye. Û navend yan xal ji navendeke tenê pê ve nîne, navendeke tenê jî sîmetrîkî ye. Ji bazin re ew jî navendeke tenê heye sîmetrîkî. Navendek û em dikarin bêjin hejmareke bê dawî ji rasteka ji rasteka ji tewareyên sîmetrîkî ji bazinekî re hene. Li vê derê em bi hevdu rewaneya xwe ya îro bi dawî dikin. Em bi hêvî ne me bi hev re sûd girtibê û spas ser temaşekirinê heta waneyeke dî hûn mîn ne bi xêr û xweşî.